Li ser vê mijarê jî temaşevanên birêz siyasetmedar Fewaz Ebûzêd ji Tirkiyê bi min re ye. Mamoste Fewaz, dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Ji roja ku rejîma Esed yan jî Beşar el Esed serokê rejîmê ev biryar derxistiye, bi tenê bi dehan kes hatine serbestberdan. Li gorî çalakvanên Sûriyê dibêjin ku heta niha 117 nav hatine belgekirin ku hatine serbestberdan. Di li aliyekî din Amerîka dibêje ku 130,000 girtî di zîndanên rejîma Esed de ne. Piraniya wan hatine tasfiyekirin, hatine kuştin û bi kom hatine bin axkirin. Axaftina we çi ye, hûn çawa vê yekê berewir dikin? Ev propaganda çima zêde ji van ji proseya rejîmê re hate kirin? Bi dema we xweş beke ku Dem baş. Ev girêdayê bi vê pirsgirêka kêşeya li Sûrî çêbûye ji 2011 ta niha rejîm gelek xerabî kirine û komkujî kiriye. Yek ji wana mesela girtiya bi deh hezara û piraniya wan jî ê ketine wê girtingeha navê wê Sêdnaya ya bêhtirê wê kuştin têd bûyî bi rastî û û ev berdana çêbû yan mersûmê derketiyê vê dema dawî bi rastî girêdayî dîsa bi bi hinek tişt yanî ya cê yanî Piştî danûstendin hinek dewlet bi rejîmê re xwestin têkiliyê vegerîn ya çîk yanî ew jî dikevin wî wariyê nû dîsa jî rûpelikî nû bide xuyanî nû vayê ez di wê bazara ji aliyê tedî mesela UN de û mesela danûstendina ji bona rûniştinê Opozisyonê û rejîm û gav bi gav yanî gavik miqabil gavkê ev gav jî xwest wek dibêje ji aliyê xwe de bêje va ez dikim yanî bê tiştik lê bi rastî yanî wextê wek we anî ziman mero lê disekine ma ka çi hatî berdan ev xelkê hatin berdan yanî bi hejmarê dehanê nagihê seda yanî ev berdanaya Tiştekî pir biçûk e miqabilî hejmara mezinî xelk de di zindana de ne bi rastî êşa xelkê îro ji nûv de birîn. Yani mamosta çiqas e yani hejmara wan çiqas e? Wekû Amerîka gotî rast e ku 130,000 zêdetirî 130,000 girtî hene piraniya wan hatine kuştin. Belê belê yanî hejmara ma bêj 131,000 û dor 460 bi hejmar tê tê gotin. Lê di Sednaya bi xwe yanî zêdî 30,000 insan hatî girtin tê de tiştê hatî berdan dibêjin dor 90 kesî hatî berdan. Xelkê dikanîn bi rastî jî mane vîdyo jî derketine û xelk jî ê hatine berdan û tesrîbat û xelkê dev ji rejîm qeriya jê cuda bûn û çûn derketin ji derve van nûçeyan bela dibe dinya nema hatî girtin û tev li wîna xwestî xelkê xelkê yanî destê wa di kuştinê de hebe wana nebedî bikin yan ji bona ew nûçe Bela ne bi dernekeve wek mesela Refîq El Herîrî lê derdikeve ew ji ber bi firehî kuştin û cerîme ew kirine ji gazê kîmyayî û ji xeyrî wêna û ji xeyrî wêna. Ez dixwazim bêjim îro ro kaxet li hev dikevin ke ku li mesela Ukrayna dinyê gişî îro li hev dixîne û hesabata vedigerîne. Yanî îro ro Îsraîl bi xwe jî ew bi xwe jî mesela Destê wê tê hebû di berdewam ya rejîm û mana wî, îro ro ew jî tê guhertin bi şêweyekî yanî Rûs rewşa wî nexweş e din dirê Sûrî de. Yanî Îran bi rastî îro ro ew a destê wê na dirêj dibe di hundirê vê dewletê de û rubema destê wê jî tê de bi di hinek yanî berdana xelkê yan bibîne ew û rejîm Hinkî destê xwe ji nûv de bi şêweyekî bidin hevdû û karibin siyasetikê bikin. Yanî ev rejîm ne heya dawî bi bi tena xwe yê siyasetê jî dimeşîn û me dî dema dawî te dî serokê Sûrî çû aliyê Îran ka çi şêwirmendî bi hev re kirine yenî yan çi jêr gotine bi rastî Îran îro destê wê xurt e. Ez naxwazim têkem wa tefasîlê çima yanî wê Îran dewra wê xurt bibe girêdayê bi wê rêkeftina newewî jî. Û îro ro Amerîka bi hacetî Îran e. Ji bo wê Îran îro destê xurt dibe alîkariyê bi rejîm re dike. Rejîm jî dixwaze rûpelekî nû bidixuyanî. Lê ew rûpelaya gelo wê bimeşin nemeşe heya niha jî ew helwesta Amerîkî di di warê prensîpê de heye. Yanî ew meseleyê komkujî û ewana ew helwestê dide. Lê di di warê Derheqa vê tedaya gil miletê Sûrî bûyî û çi heqî wek maf yanî wek çi tê xwestin wek mafê însan yan di qewanînê dewlî de çi tê xwestin nekirî. Bi rastî Amerîka hîna ew jî nekirî. Çavê xelkê jî li hinek guhertin in ka ev ev rewşaya çi dibe nabe. Bi talî bi talî ev mersûmê hatî kirin wek dibêje bi kurmancî jî dibê yanî Çav kil bike yanî an axê hinek ax têxe çavê xelkê de fêda rejîm texmîna min tê tune îro birînê xelkê ji nûv de xurt dibin û xelk dîsa her ê li zarokê xwe dipirsin ê hatin û kuştin û ê li kun û ne. Bi nerîna te mamoste Fewaz bi nerîna te belavkirina vîdeo parça vîdeoya komkujiya Tadamun di vê demê de bi mebest bû gelo? Weya ew vîdyo ji xwe yanî ew bi xwe jî tiştek muhim e balkêşî yanî yanî di dema de hatiyê ew mana xwe lazim ev rejîm ti carî çavnên jê neyê girtin û guhertin ev rejîma ya va kiryarê xerab dike ev yekê ji van kiryar û van komkujiyê bela dibe Lê bi seda wek wê hene. Ji bo wê jî helwesta navdewletî yên û bêtir Amerîka û Ewropî îro ro li ber wê dîsa bi xurtî vedigerin bi rastî û ev pirsgirêk nuh dibe û dîsa jî doza wê xurttir dibe. Girêdayî jî bi wan wek me got jî ev meselê şerê li Ukrayna îro ro dinya dibe du alî yanî teqrîben ew aliyê sisiya kêm dibe. Fe ji bo wê jî Di bin destê Rûsa de ev tişt bûne, di bin serperiştiya wan de ev kuştinana ev çêbûn û destê wan jî tê heye. Ve ji bo wê rubema ana tiştin dema tê nêzîk der derkevin bê çawa Rûs jî pê şirîk in tiştin bi vê rejîmê re komkujiyê kirine û ew kirine lazim Ewropel jî vebin ji nûv de ji di meselê dadgehê yanî. Belê. Yanî hûn bi hêvî ne ku rojek were ev kesên tawanbar, encamder, pêkînerên van tawanan dê werin sizadan û dadgehkirin? Wela ew ez dibêjim guman tê tune yê mamoste. Yanî her wê hebe belkî bi derengî be lê her wê were ev meselê Yanî navdewletî ne û qewanîn in û jêveger jê tune yê lê mumkin bi deregî ne di wexta xwe de ê me em dixwazin di vê wextê de bi lê nabe ka bin hesabatê we ew jî dikeve bin kontrola hesabata û siyasetê bi rastî yanî kengî tê xwestin wek min hat Baş e ji bo ji bo ku ev yek were encamdan û zû were encamdan Divê çi were kirin? Erkê her aliyekî çi ye? Çi opozisyona Sûriyê, çalakvan, dezgeh, sazî divê çi were kirin? Ê helbet yanî tê xwestin yanî helwest nêzîkî hev bibe ev grûpên heger opozisyon perçe bûyê heger yanî li xwe vegerê yanî rewşekî Yan laşekî nû xweşik ava ava bibe bêhtir jî têxin bala xwe encam yanî illa encam rejîm be guhertina rejîm be van kuştin û qurbaniya hatî dan ji bo wê kar bibe ne wek tiştê dema çûyî bûyî ev yek tevl û biryar destê bi dewletê mezin de yê bêhtir Amerîka û Ewropî pêr Rûs jî Rûs jî ji alîkî Yanî bi rejîm re bû yanî ew jî îro tawanbar dibe bi rastî yanî fe ew jî tiştekî baş e dikeve vê xizmetê de heger îca ev opozisyon yan xelk yan minisatê hene yanî ev tiştê hene karibin ji nûv de laşekî nû bi rastî û helwestekî nû bê avakirin bi hemû pêkhateyê Sûrî karibin ji nûv de Û tê di xebat bi vê meselê ragihandinê jî pir muhim in. Te dî çawa vîdyokê dinya giş hejandiyê û û yanî nerîn bi şêweyekê hatiye guhertin bi nisbetî Sûrî in û yanî çê nabe ew dewletê xwestin û nêzîkî Sûrî bibin ya ew îro yanî. Îro rê li wa jî tê girtin û çênabe yanî dibêjin çênabe divê ev rejîm bimîne dorpêçkirî munezil bi erebî yanî bi tena xwe û li bendî rojê be heyanî bê dadgehekirin yanî siza bibe ser van kiryarê xerabî kirine. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Fewaz Ebûzêd. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.